Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Sê meha Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam û 26 ê meha Nîsanê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê, roja Lehdê li gundê Xelîla Piştî mêja mexribê di navbera mexribê û eşayê de me xwest hema wilo deh deqa tiştekî hindik em ji temaşevanê xwe re, ji xwişk û birayên xwe yên hêja re em hinekî behsa cenetê bikin. Ka Rebbê me di behsa cenetê de çi gotiye? Pêxember aleyhî selatu weselam di derheqê cenetê de çi gotiye? Wilo bi kilîtî çend ayet û hedîsa me xwest em we hevala re em bi bîr bênin. Cennet navê wê çi ne? Çend navê cennetê hene? Sebebê ku insan hene cennetê Xwedê Teala wa bike cenneta xwe de rê wê çi ne? Em ê hinekî behsa wa bikin. Kîjan bawermend wê hene cennetê ku çi bikin? Wê hene cennetê em ê înşallah wilo bikinîtî em ê behsa wê bikin. Vêga cennet çima navê wê cennet e? Mana cennet bi erebî mana yanî bax û baxçe. Navê bax û baxçe di kurmancî de bax û baxçe bi erebî tê gotin cennet. Cennat îdî çima tê gotin cennat? Yanî gelek bax û baxçe. Hengê ji bo ku cennet bax û baxçê wê û darê wê hengî zehf in her dever Bax û baxçe ne, îdî lo manê navê wê bo cennet. Navekî cennetê heye dibê Darusselam. Yanî mala selametiyê. Yanî di wê cennetê de kesê bawermendê ku ketinê de ji hemû bela û afat û mosîbeta di selametiyê de ne û di rehetiyê de û xweşiyê de ne. Ji bo ku di wir de bela û mosîbet nayêne ser Ehlê wa lomanê navê bo Darusselam, mala selametiyê, ne weke dinyayê ya. Dinya cihê kul û derda ya, cihê zehmetiya ya, cihê îşkenca ya, cihê mosîbeta ya, cihê qehrê ya, nexweşiyê ya. Weke ku Seydayê Bedîuzzeman, Xuda jê razî bê, gotineke wî ye zaf xweş heye, dibê ev dinya heta ku lipek tirh bidê yekî sed şeqamî pêre lê didê. Yanî manaya wê çi ya? Bi rehetî tiştek nayê bi dest xistin. Heta dibe ez ê lipektir ez ê bixwim. Heta ez ê xizmetekê dibê ku tu zaf te'bê û eziyetê pê re bibînî heta tu bigihê wê xweşiya dinyayê. Haydî cennet ne wilo ya. Cennet darusselam a. Cihê selametiyê ya. Xwediyê wê ji her belayê û ji her afat û musîbeta a di selametiyê de ne. Navekî wê tê gotin darulxuld. Navekî cenetê yanî mala ebediyetê. Kesê ku ketinê de namirin û pîr jî nabin. Kesê ku kete cenetê de di cenetê de pîr nabin. Pîrîtî, mirin tê de nîne. Ne weke vê dinyayê. Di vê dinyayê de mo pîr dibe, mo dimirê, xalidî, ebedî kes di vê dinyayê de namênê. Pêxemberê Xuda 124000 pêxember di vê dinyayê de ebedî nemane. Ev dinya fanî ya. Êdî cennet xweşiya cennetê bi çi ya? Ha bi wê ebedîtiya xwe ya. Navekî cennetê mala seknê ya. Cennet darulmuqame yanî mala seknê. Çima tê gotin mala seknê? Lewra xwediyê wê nemayî ji wir bar dikin û ji wê dirê nawestin, bêhna wan teng nabe û aciz nabin. Ne weke dinyayê. Îro li dinyayê tu çê bajarekî gundekî piştî çend sala ji mecbûrî tu ji wê dirê radibê tu çê. Yan jî bêhna te ji wê bajarî, ji wî gundî, ji wê malê teng dibê, aciz dibê tu çê xanîkî dî ji xwe re dikirê yan tu kirê dikê. Bêhna te li wî gundî teng dibe tu çê bajarekî dî. Îş û karê te welew gundê bab û bi kalê te jî bê, bajarê te jî bê li wî gundî meîşeta te, debara te, îş û karê te naçê serî xweş nîna, îdare te nabe tu çê welatekî din. Weke niha zehfê miletê me ma ne li derve ya. Zehfê miletê me ji ber tunebûna îş û ji ber debara xwe mecbûrî derketina. Haydî cennet ne wilo ya. Êgo kete cennetê de ji cennetê neqil nabe û ji cennetê jî aciz nabin. Navekî cennetê dibê Cennetul Me'wa. Dera ku lê dihewihin yanî bawermend bawermend piştî vê qat tab û eziyet û îşkence û nexweşiya dinyayê êdî diçin hewangeha wan li wê dirê ya. Vê çawa niha di dinyayê de Em ê herin nava gund, em ê bigerin, bigerin, bigerin. Em ê hene bajara, em ê gerin, gerin sibê heta êvarê em ê li bajêr bigerin. Em ê hene çolê, em ê bigerin. Taliya talî em nayêne mala xwe. Yanî belkî di nava wî bajarî de mal ji mala me, malê ji malê me xweştir hene, deverê ji deverê mala me xweştir jî hene lê taliya talî em têne mala xwe. Ne wilo. Mala me dera ku em lê bihewin. Haydî hewandina Ya heq cennet a. Navekî wê Cennetul Me'wa ya. Navekî wê Cennetu Edn. Edn yanî ya ku hatiye amadekirin û hazirkirin ji mutteqiya re û ji bawermenda re. Navekî cennetê dibê Darul Heyewan, mala jiyanê, mala xweşiyê. Navekî wê Cennetul Firdews. Navekî wê Cennetul Neîm. Yanî her texlît nîmet tê de peyde dibe. Navekî wê El Meqamul Emîn, cihê ewleyiyê. Meq'edu sidqin inde melîkin muqtedîr, cihê seknê ya li cem wî Xwedayê Melîk ku qeweta wî bi hemû tiştî dikeve. Gelî temaşevan e bila xêra we be. Hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê xeberdar bibin. Haya wa jê hebe. Rebbê Alemê di sûretê Qemer ayeta 54 heta 55 a wiha kerem dike, Bismillahirrahmanirrahim, Inne lmutteqîne fî cennatin we neher, Muheqeq kesê teqwadar, însanê mutteqî a di nava bax û bexça û çem û robar û kehniya de na. Di nava cennat, bax û bexça de na, we neherin û di nava çem û robar û kehniya de na. Fî meq'edî sîdqin, di devereke rast de na, ciyekî xweş de na, inde melîkin muqtedîr, li cem wî Xwedayê Melîk ku milkê, malikê, xwediyê hemû tiştî ya û muqtedîrên qeweta wî bi hemû tiştî dikeve. Belê gelî temaşevan heta wextê eşayê beriya nimêja eşê înşallah me bernama xwe xilas bikin. Hûn jî di vê navberê de daxwaziya me ji we hûn jî bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Xuda gotiya min ji ebdê xwe yî salih re, ebdê xwe yî qenc re min di cennetê de tiştine wilo hazir û amade kirina Got ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatiye ser qelbê însanekî. Yanî tiştine wilo di cennetê de hene ku însana di vê dinyayê de bi çava nedîtiya. Bi guhê xwe tiştê wilo nebihîstine jî û ji xwe tiştê wilo nehatiye ser qelbê wa û nehatiye ser xiyala wa jî. Ha delîla vê tiştî çi ya? Vaya ayeta Quranê di sûretê Secde ayeta hîvdeha Rebbê Alemê dibêje, Fela te'lemu nefsun, ti şexsek nizanê ma uxfiye lehum, tişta ku ji wa re hatiye hilandin, tişta ku ji wa re hatiye xefîkirin û veşartin di cennetê de, min qurretî e'yunin, bibê ronayiya çava û ji çavê wa pê kêfxweş bibin. Ha min tişt newilo ji wa re hazir kirina. Cezaen bîma kanû ye'melûn. Ev ya cezayê tişta ku di dinyayê de kirin. Yanî ji bo ku di dinyayê de îman û bawerî bi min anîn, emelê salih kirin, teqwayî kirin. Ayeta ewil de me got, ji mutteqiya re însanê mutteqî di nava bax û baxça de ne û di nava çem û robara de ne. Mutteqî kî nin? Ê ku teqwayiyê dike. Teqwayî tişta ku Xuda emir kirî gotî bike. em bikin, tiştê ku gotî neka em nekin. Teqwa ev a. A Xwedê Teala cezayê vê teqwaya wa, mukafata wa, xelata wana di cennetê de didê wana. Naxwe cennet kesê ku bikevê cennetê de wan nexweşiyê dinyayê, wan eziyet û kul û derd û qehr û tiştê di dinyayê de hemûa ji bîr dike. Ew eziyet û nexweşî û qehr û êş û kul û derd û meşeqet û musîbetê ku di dinyayê de dîtin, ku kete cennetê de hemûa ji bîr kê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Wê roja qiyametê yekî bênin ku di dinyayê de zehfî di xweşiyê de bû. Yanî di dinyayê de ji hemû kesî bêhtir î di nav keyf û zewq û xweşî û lezetê de bû. Lê belê ji ehlê êgir a, însanekî ne musliman û kafir a. Lê di dinyayê de zehfî di xweşî û di rehetiyê de û di nav nimeta de keyf û zewqê dikir. Wê bênin careke tenê wê wî di agir de bikin yek neqlê, yê wî di nava agirê cehennemê de bikin û yê jê re were gotin, Ey zarwê Adem, ma gelo heta niha te xêr û xweşî, qencî te dîtiya? Heta niha nimet di ser te re borîne te xweşî, nimetek te dîtiya? Yanî heta îro xweşiyek, zewqek, qenciyek, başiyek te dîtiya, li ser te de qewimiya? Wê bê la wellahî, na wellahî heta niha min xweşî nedîtiya. Yanî ew xweşiyê wî yê di dinyayê de hemû ji bîra wî diçin. Ji bo ku ji ehlê cehennemê ya, di dinyayê de çiqa di nav keyf û zewqê de ya, çiqa di nava nîmeta de jiya, keyf keyfa wî ye mot bê keyf keyfa wî ya, lê belê wextê ku hame careke tenê wî cehennemê re kirin, wê bê na wela min ti xweşî min nedîtiya û min ti zewq û lezet min nedîtina. Û heyata wî di dinyayê de hemî di nava zewq û lezeta de derbas bûbû. Peyra Wê yekî bênin ku ji ehlê cennetê ya lê belê di dinyayê de piça xweşiyê nedîtiya. Di dinyayê de hey bela, kul û derd, qehr, musîbet, îşkence di dinyayê de kişandina. Xweşî di dinyayê de nedîtiya. Lê belê ji ehlê cennetê ya. Yê wî bênin bikine cennetê de heme careke tenê ku wî di cennetê de kirin wê jê re were gotin hey kurê Adem! Ma gelo heta niha êş û nexweşî û eziyet û îşkence, kul û derd û qehr bi ser te de hatine an na? Ma bela û musîbetê giran bi ser te de hatine an na? Yê bê la wellahî min ti nexweşî min nedîtiya. Min ti bargiranî û zehmetî û îşkence û kul û derd û qehr min nedîtiya. Yanî wexta ku heme bêhna cennetê kir û heme kete cennetê de ew eziyetê xwe yê dinyayê Ew bela û musîbetê ku di dinyayê de hatine serê wî, ji bo ku diriya Xuda de emelê salih kiriye û diriya Xuda de meşiyaya, ewqa îşkence û tade û feqîrî û belengazî û şerpezeyî, eziyet û îşkence û bêbextî bi serê wî de hatine, hema ku çû cenetê weqa îşkenceyê xwe, weqa nexweşiyê xwe wê ji bîra bikê. Naxwe kesê kafir di dinyayê de çiqat xweşiyê û zewq û sefayê de jî bê, Hema ku kete cehenemê de yê wê qa keyf û zewqa xwe wê ji bîra bikê. Ê bawermendê ku kete cenetê de yê wê îşkenca xwe ya dinyayê wê hemîkî ji bîra bikê. De êdî eşq û şewqa eshabîya bi ser cenetê de zehf bûn. Her kesekî difikirî digot gelo halê min di cenetê de wê çawa bê wextê ku em kevne cenetê de. Êdî carekê zilamek tê ba pêxemberê me dibe ya Resûlê Xuda Ma gelo di cennetê de hesp hene an na? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê heger Xwedê te bikê cennetê de got tu bixwazê wê hespeke wilo ji yaqûtê sor tê lê siwar bibê û ew hesp dera got tu bixwazê wê te bê wê derê. Hespekî ji yaqûtê sor Tê lê siwar bibê dera ku te xwest wê çê wê dirê. Hama dera ku te xwest tê mêzên û otomatîk tu li wê dirê. Tu hespa dixwazê tê mêzên xwe teala wê hespekî bidê te. Îdî hespekî wekê dinyayê na. Erê hespa lê ka îdî hespekî çi lê ya me dê nizanin. Zilamekî dî jê pirsî got ya Resûlê Xwedê ma di cennetê de deve hene an na? Îdî cewaba wî pêxember bi şiklekî dî da. Got heger Xwedê te bike cennetê de tişta ku dilê te bixwaze tê de heye. Tişta ku çavê te pê keyfxweş bibe di cennetê de heye. Zilamekî dî Arabî, koçer, hate ba pêxemberê me, got ya Resûlê Xwedê, got zaf keyfa min ji hespa re tê, ma di cennetê de hesp hene? Resûlê Xweda got heger tu bikevê cennetê de wê hespekî wilo ji yaqût wê ji te re were dayin, got du pirtê wî hene, dera ku tu bixwazê wê te bifirênê, wê te bê wê derê. Yanî di cennetê de tiştine wilo hene, tişta ku dilê min bixwazê heye û tişta ku ji xwe nayê ser xiyala me jî û ne me bi çava dîtî û ne me bi guha bihîstiya di cennetê de tiştê wilo hene. Lê belê dibê ku em ji wê cennetê re eşqa me û xebata me li ser hebê. Tiştekî ku em aşiqê wê bin em ê jê re bixebitin jî. Wexta ku em ne aşiq bin tiştekî ku ne bi dilê me û tê me û jê re naxebitê. Heke bira tu aşiq î dibê ku nexwe tu jê re tu bixebitê. Pêxember aleyhî selatu weselam rojekê ji eshabiyê xwe re dibêje Dibê ma gelo hûn ji cennetê re hûn milkê xwe nahildin? Tê wextê ku mo îşekî dikê wextê ku mo îşekî dikê mo milkê xwe dihildê. Mo dawa xwe dihildê, delingê xwe milkê xwe mo dihildê. Ma gelo hûn ji cennetê re jî milkê xwe nahildin? Erê lewra cennet ez sond dixwim Rebbê Kabê Ronayî ke wilo ya ku şewq dide û bêhne ke wilo ya ku keyfa însanî jê re tê û qesrine wilo asê û saxlem û xweşik hene û çemne wilo fêkîne wilo zehf tê de hene fêkiyê belitî, pîrekne xweşik, spehî, horî tê de hene û gelek xeml, hulî weke zêr, bazina, gustîl tiştê ku xweşikatî û xemlê di cennetê de. Eshabiya got belê ya Resûlê Xwedê got zehf em jê re em yanî em dixwazin me milkê xwe dawa xwe me hildaye got bêjin înşeallah. Rabû îdî Pêxember aleyhî selatu weselam behsa cîhadê kir û eşqa eshabiyê xwe li ser cîhadê çêkir. Naxwe ehlê cenetê dibê ku ji cenetê re xebatê bikin. Gelî temaşevana ez saetê dimêzê me dibê ma ka eşa yan na. Eşa hindik maye em ê kin bibirin. Yek jê sebebê ku însan rêya wî ye cenetê ku bikeve cenetê de rêkewê cîhada diriya Xuda de ye. Yanî ji bo yî xizmeta Îslamê, xebata dînê Xuda ku pêş bikeve, ji bo yî hakimiyeta Îslamê dibe ku cîhad û xebat û berxwedan were kirin. Lewra Rebbê Alemê di sûretê Beqera ayeta 216 de dibe Kutîbe aleykumul qîtal, Herb li ser we hatiye ferzkirin, wehuwe kurhun lekum, û ne bi dilê we jiya. Lê belê Wa asa en tekrehû şeyen, dibe ku hûn ji tişna adiz jî bin, lê wehuwe xeyrun lekum, ew ji we re çêtir be. Û dibe ku hûn ji tişna keyfxweş jî bibin, lê ew ji we re neqenc be. Xuda dizanê, ê we hûn nizanin. Yek jê sebebê ku mo herê cenetê Sebra li ser mosîbeta ya. Belakek mosîbetek hate serê mo divê ku mo li ser sebr bike. Semaxa mo hebe. Mo qedera Xwedê, qedaya Xwedê razî be. Lewra Xwedê Teala dibêje di sûretê Alî Îmran ayeta 142 de Ma qey hûn zan dikin, hûn hesêb dikin, em hesîbtum en tedxulul cenneta Ma hûn hesêb dikin ku hûn hene cennetê we lemma ye'lemillahu ellezîne cahedû minkum we ye'lemes sabirîn û Xwe Teala kifş neke ka kî ji we cîhat û xebat kiriye û kî ji we sebir dike ku Xwe Teala vê dernexe ma hûn wilo hêvî dikin yanî bê cîhad û bê sebir bê zehmetî çênabe ma nin dinyayê jî wilo ya heta tu bê ez ê gezek nan ez ê qurûşek pera ez ê qezenç bikim tu li mala xwe rûnê çênabe ma nin divê ku tu bixebitê a Ê ji bo cenetê jî xebat lazim e. Yek jê emrê marûf nehiya munker. Divê ku em emrê marûf bikin, emrê hevdû bi qenciyê bikin, men'a hevdû ji xirabiyê bikin. Lewra Rebbê Alemê di sûretê Luqman de ayeta hîvdeha de Hezretî Luqman ji kurê xwe re dibêje dibe ya buneyya ey kurkê min o eqîmisselat li mêja xwe bika we'mir bilmarûf emrê bi qenciyê bika wenhe anil munker men'a hevalê xwe ji xirabiyê bika wesbîr ala ma asabeka û tişta ku bi serê te de hat jî li serê sebr û semaxê bika. Înne zalike min ezmil umûr awana tiştine mezin in. Û ji xeynî wê çiqa tişta ku Xwedê emr û ferman li me kiriya, emr û fermanê Îslamê weke li mêjê, zekatê, rojiyê, hecê, erê zehmetî û îşkence kirina vana de heya. Erê bar yanî ne li zewqa însanî ya, lê belê bi vana Xwedan xêr dibin û wexta ku îmana mo zêde jî bê, wê barê vana li ser mo sivik bibe. Lê ku îman naxwert bê, wê kirina li mêjê zehf bi mo giran were. Lewra Rebê Alemê dibêje, Westeînû bis-sebrî wes-selatî we înneha lekebîretun îlla alel-xaşiîn. Taleba alîkariyê, daxwaziya alîkariyê ji Xuda bikin bi sebrê û bi limêjê. Yanî sebr bikin û limêj bikin wê Xwe Teala alîkariya we bike. We înneha lekebîretun îlla alel-xaşiîn. Ev limêj zehf giran tê îlla ê ku tirsa wî ji Xuda hebe jê re giran nayê. Di sûretê Tewba ayeta 72 de Rebbê Alemê dibêje, We'adallahu l-mu'minîne wel-mu'mînat Xuda ji zilamê bawermend û pîrekê bawermend re soz û we'de daya, soza çi, peyama çi daya, Cennatin tecrî min tehtîhel enhar Bax û bexçene wilo got binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha wê ebedî tê de bimênin we mesakîne teyyîbeten û hinek xanî û meskenê paqij û temîz fî cennatî edn di wan bax û bexçeyê ku hatine amadekirin û hazirkirin we rizwanu minallahî ekber û ji xwe razîbûna Xuda ji hemû tiştî dî meztir a. Zalike huwel fewzul azîm aha Kar û xilasî û serfirazî û qezenca mezin ha ev rizaya Xuda ya û ha ev bax û baxçeyayê halûna. Xuda me bigerênê ji ehlê van cennetê Ednê û me bigerênê musteheqê rehma Xuda û riza Xuda ye. Amîn. Bimênin di xêr û xweşiyê de gelî temaşevana Xuda xera we qebûl bike, we temaşe kir, we parve kir, Xwedê ji we razî bê. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.